Her li Almanya dimînim, li wê derê Nûbar Hesên heye. Xortekî ji Qamişlo ye. 11 sal in li wî welatî dimîne. Spidermanê Kurd e yanî. Bi dîwaran ve diçe ji xwe re hesab bikin. Biçe ku derê sporê bike, ala Kurdistanê jî bi xwe re dibe. Sala 2014 xwendina xwe li Almanyê temam kiriye, piştre berê xwe daye sporê. Li kolanên Almanya şoyeke cambazî gelekî ciwan çêdike. Ji xwe spora ku çêdike li derve ye yanî ne li stûdyo ye. Her kes bi kêf lê temaşe dike. Vê ji we re bêjim, pirraniya şoya xwe ya sporê bi kincên kurdî çêdike. Ekîba me ya Diaspor ya Rûdawê li Almanya ew program pê re çêkirê. Me beşek ji programa Diaspora ku Hêmin Abdullah pêşkêş dike anî vê bultena saet 7. Nav û rêz, Nubar Husên navê min e, ji Rojavayê Kurdistanê me, Qamişlo. Ev 11 salê min Almanya me. 2014 de min xwendina xwe li ber Emilan û li ber xwendina min re min sporê dikir. Ew spora min xwe nû ye li Almanya, ev bûye 10 salê ye. Ew welata ket li Almanya me dest pê kir, me li şarayê dest pê kir. Me sporekê ne di hundirê gym fitness studio de, ez ji derve bûm. Ew xwe sporekî ji aliyê eskerî ye. Ew sporekî meriv lazimî laşê xwe, bi ser laşê xwe dikarî laşê xwe hemû bixêlîne. Li Almanya min vê eskerî de sporê kir. Bes eskerî, tecribatê eskerî wek hêwayetekê ji min e. Hîna li Qamişlo bûm hêwayê bû ji min e. Û niha min dest pê kiriye temarînê eskerî. Sporek hebû beriya 11 salî navê Kalistînîk bû. Neh ketine bajarê Almanya de. Û Kalistînîk em şarayê ne, me şarayê dest pê dikir. Me karî bi laşê xwe xwe derxe û daxe û sporê bi laşê xwe bike. Me dest pê kir beriya 11 sala û elhemdulillah 2017 û 2018 ez reqema yekê bûm ser Elmanya. Ne bes Elmanya musabeqa Ewropa bû bes mewcûd bûn hundirê Elmanya de li xwedê sekinan û du salan bû musabeqa merkeza ewilî de. Temarînê min yekî meselek heye dibêje wek bixwaze xurt bî lê temarîna adî bikî. Wek tu bixwazî gelekî xurt bî lê temarînê eskerî bikî. Û ya min ez dixwazim gelekî gelekî xurt bim yanî temarîna dikim ku însanê din nakin. Ez dixwazim xêrî însanê dibim ji bo tiştna dikim ku kesî wek min nake. Ez dihewilînim. Ya min ez di hefteyê de pênc carî ya şeş carî ez diçime sporê. Çar carî ez wek dibê jimnastîk û temarînê eskerî ji xwe re deribim û carekî fitness studio. Dilê min bû beriya çend sal ez herim eskeriya Elmanî lê nebû nesîb. Min ji xwe re niha kir hîwaye. Karê min ne 100% min têra jiyana min dike. Min li vir re min maysteriya frîzor xistiye. Ez maysterê frîzor me û li vir re jî sporê min ew jî karê min e.